Cudî dema te xweş be. Cudî ew kolana gotilê hazir bûye ku ye? Yanî li ku de bajarê Qamişlo ye? Dixwazin nas bikin derfetê wan heye heta kîjan astê êdî serrast bikin yanî miqdarê gojwar hatiye veqetandin êdî ji bo bajarê Qamişlo heya ku ye? Ya din jî Cudî ya ji vê giringtir êdî gelek kes dibêjin beriya vî şerê han derkeve li herêmê û beriya destpêkirina sala nû êdî mêzaniyek ji vê şaredariya han re veqetandibûn. Ew mêzaniya han bi ku de çû, li çi hat xerckirin û niha li gorî wê şaredarî tev nagere. Ev çi mesele ye? Kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe te behsa wê yekê kir yanî xebatên şaredariyê çi zivistan be çi havîn be ranaweste. Di her demsalekê de ji xwe helbet xebatên cudatir hene. Di zivistanê de herî zêde miro di dema mijûlbûna baranê xet serarastkirina xetên qilalizasyonê û gelek mijarên din havînê de ji mirov dikare bê xebatên wan zêdetir dibe. Bi taybet niha bi giştî mirov dikare bêje sererastkirina riyên di navbera bajarê Qamişlo de hatine destpêkirin. Ji xwe em dizanin yanî her kes jî dibîne û bi taybet jî ev yê ku herî xebatê ku asteng dike ya cotkara xwediyên biborînin yên xwediyên erebeyan ajokaran in ku riyên xerabe dibin sedema xerabkirina erebeyên wan dibin sedema qezayan û gelek mijarên din di nava kolanên sereke de û di nava kolanên din de jî yanî bi rastî xerabûyineke pir mezin di nava riyan de heye. Her çiqasî ev her sal tê sererastkirin û çêkirin lê dîsa jî xerabûn zêdetir di nava bajarê Qamişlo de heye, di hemû bajaran de heye. Ji bo vê yekê jî şaredariyê niha dest bi sererastkirina variyan kirî lê ne şaredarî tenê ye, şaredarî û pê re jî kampanya Zagros ya ku her carê bi xebatên wan re di nava têkiliyan de û ew bi vî karî radibin. Ev çend yanî mirov dikare bêje demeke dest pê kiriye xebat heta niha gelek rê hatine sererastkirin niha jî ji xwe em li nêzî çerxereya şerq in nava sûkê de niha li vê derê rê tê çêkirin. Dixwazim hevalê min Besam hinekî dîmenan bibe ser li vê derê kesên ku kar dikin xebat dikin ji xwe helbet jî ev jî ji aliyê beşa teknîkî ya Şaredariya Qamişlo ve ev proje têye destpêkirin. Tîmên teknîkî bi alavên xwe yên taybet ji bo vê projeyê bibin serî dest bi xebatê kirine. Ev yek jî li gorî bernameya ku jê re hatiye diyarkirin helbet kar dikin. Yanî bernameyek hatiye diyarkirin heya kengê ji bo kîjan kolanê be bi vî awayî tê kirin. Ji bo vê yekê niha ev tê sererastkirin û him ev alavên heyî jî him ji aliyê şaredariyê him jî ji aliyê şîrketa ango kampanya Zagros ve nav hev de hatine dabeşkirin. Ew jî daxwaza wan jî ji cotka ji ajokaran jî ew e ku dema ku ev rê tê ziftkirin çûn hatin tune be. Ji xwe niha li vê derê jî rê hatiye girtin. Ez niha derbasî cem mîvanê xwe bibim Ebdilselam Elî ku bi xwe jî yê beşê fenî ye ku li ser vê xebatê disekine û kampanyayê Zagros jî kerem ke vê derê destpêkê dema te xweş be. Dema te xweş be. Ya ehl we sehla ser çave hatin. Niha me behsa rastkirina riyan kirin. Niha ev rê ji kengî va we dest vê projeyê kiriye? Proje heya kengî berdewam bike? Çawa ye? Heta niha çiqas hatiye ziftkirin? Ez tiştê ji te re bêjim, netîca zurûfê cewî îsal me zû dest pê nekir. Teqrîben 12 heyva pênca me dest pê kir û dîsa zurûfê cewî nehiştin em timam bikin şixulê xwe. Û kemiya li ber me ji me re gotine 20,000 metro mukaeb em ê çêbikin. Tenê li bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Lê me dest pê kiriye ji dewara Sonî heyanî dewara Efrîn. Û berî em ziftê bimedênin me qeşart. Me tebeqe qeşart ji dewara Sonî heyanî dewara Efrîn û ji dewara Sonî heyanî Cisir û Sûkê û Camiya Mezin û heta dewara dewara Nisêbînê em hemû me qeşartiye. Haliyen şixulê me em gihana gihana teqrîben gaziya şerq û hûr de. A em dişixulin haliyen. Bes tiştek heye di vir de Par kemiya ji me re hatî 33,000 mitr mukeeb bajarê Qamişlo û îsal 20,000 mitr mukeeb e. Yanî a yanî kemiye hindik e û netîceya ku hingî îsal mûsim yanî baran gelek hat û berf hat şara xira kirin. Netî zirûfê zirûfê îsal de û bajarê Qamişlo de ev 20 mîtro hindik in. 20 Got rê xerab dikin ew ji ber baran û berfê. Gelo tenê sedem ew e çima ev rê her sal xerab dibe, her sal têne çêkirin û dîsa jî xirab e dimîne? Xwedê yanî her sal xira ne çima xira dibe? Netîce ew kemiya ew kemiya metlûb çênabe. Kemiya metlûb çi ye? Çi jê re? Yanî kemiye zêde kin. Kemiya îsal yanî îs Deta em bêjin ziftê de. Cewdet qenca. Cewdet xwedê ha em cûdê çê dikin em zifta xwe dibine mexberê. Heger ne meqbûl bê em çênakin. Em behsa xwe ya ku dikine nav ziftê de dibine mexberê. Heke ne meqbûl bê em çênakin. Bes ne ser cewdetê ye. Bajar hemû xerab bûye. Niha tiştek din vir heye. Niha dema hûn çê dikin ha va erebeyek te yanî tevî rê hatiye girtin ji hevalê me besan bibe ser dîmenan. Yanî dîsa çûn û hatin heye zift hîna nû ye. Ev zift gerek heta çend rojan erebe û çûn û hatin ser re çênebe? Yanî adaf el îman gerek 5 saeta siyara nedê ser. Siyarê biçûçik neyê mezin jî kê. Hem niha li dewara şerq dişixulin cem gaziya şerq. Siyaran de nedihiştin bişixulin. Nedihiştin. Netîca got hate ez me trafîk me anî, me dabîta anî, heta bi zorê me xilas kir dewara şerq. Baş hîn çûn û hatin çêdibe mîtor. Em nikar hîne jî em nikarine şe'b. Şe'b gerek şe'b we eybê hinekî. Daxwaza wan ji wan çi ye? Yanî ev kar ji bo wan e, ji bo erebeyên wan e. Xwedê daxwaza me ku beledî yanî trafîk me re alîkar bê, dabîta me re alîkar bê. Ya herî baş gerek gel alîkar. A ya her sê gel û trafîk û dabîta. Ya ew jî gel ji xwe. Em em ziftê çê dikin gel dê dê ser ziftê. Biya me nakirin. Tişkê. Ev kar hetanî kengî wê dewam bike? Ev kar wê dewam bike ji niha heyanî baran werê. Heyanî baran werê. Niha ez vê bêjim. Tenê hûn riyên sereke çê dikin yanî yên reîsî ya hûn yên fir'î di nava malan de ji gelek riyên xerabe hene. A li gor tewcîha belediyê em çê dikin. Ê ewil çi yê serekin, ê serekena. Dûv rê fir'î ne. Ev çê dikin. Wa jî çê dikin ji ber gelek gazin ji ber riyên fir'î jî hene. Bi rastî çûn hatin û xira va erebe darin tên, mîtor darin tên. Yanî belê a rastî yanî ez ê mîvanê xwe hinekî bibirim biborîn gotina wî jî lê her çiqasî wan jî ku di banga xwe de ku belavkirina nûçeyê xwe de weke şaredariya Qamişlo ku daye diyarkirin divê ew jî alîkar bin çûn hatin çê nebe ji bo ev zifta heyî xirab nebe. Weke mîvanê me got divê herî kêm 5 saetan çûn û hatin sera çênebe lê dîsa jî wek hûn dibînin çûn û hatin gelek çêdibe. Di vî alî de gel jî nabe alîkar bi rastî ka em dewam bikin. Bi vî awayî yanî şerên fir'î jî hûn ê çêbin. Em ê şerê fir'î şekil gor to cihetê belediyê. Ha ha ê reîsî dane pêşiya me. Em ê reîsî xilas bikin li gor to cihetê belediyê me kevne ê fir'î de. Wekî din Tişta ku pêş we dibe asteng çi ye? Yanî niha em bêjin we ev rê da pêş xwe îro vê riyê çêkin. Aliyê anîna mewada da, aliyê kêmanî û alat vî alî de jî pirsgirêk çê? Na, bi nisbê aliyê mewada şirket diemnêne mewada. Şirket hemû tiştî diemnêne û tênê û Xiviye niha ji ber riya sêmalka jî niha gumrika heyî jî ev tiştek ji derve jî tê û dibe asteng ji bo bihabûna wê jî. Ê bi xwedê sêmalka em neçûne de û bi dûrî ne jî ke haliyen. Niha tiştê we ji wê derê ji derve jî tê? Na ême tiştek ji derve nayê sêmalka. Ême tiştek nayê sêmalka. Ême hemû ji mentiqê ye. Tevî alata jî? A alata jî ke ê alatê şirketê jî hene û alatê mutehid jî hene. Yanî hemû tiştên ku pê rê were ziftkirin li vê derê mitewafir in. Li cem me ne. Tiştê ku em pê şixulin hemû cem me ne û kadir hemû cem me ne. Hemû mehellî ye. Û rojê çend saetan dixebitin? Xwedê neqla em çi em dixebitin ji saet heft heyanî pênc û neqla ku ku şixul di rûnî bê em meddên jî kî piştî pênc jî bes ad'af el îman ji pê ji heft heyanî pênc. Win tîmên we grûpên we di rojê de çend ciyan hene lê tenê ew tîmeke ku xelas dike diçe cihekî. Na ke grûp ke tîm ê kar dike du grûp di meda de hene. Yek malê şirketê şixulênin û grûba dî malê mutehid şixulênin. Her du jî kê şixulin. Lê ino xeyrî wa jî kê berî ziftê bikin qeşitênin ziftê. Teqşît heye. Piştî me qeşita em paqij dikin. Em paqij dikin. Em tozê dirakin. Piştî tozê em MCZero direşênin. MCZero. Piştî MCZero em ji nûka zift dikin. Riyên gundan jî ti nava projeyên we de hene? Xwedê îsal îsal yanî riyê gunda par hebûn bes îsal nînin. Nînin. Belkî yeke hemû dî hebe, belkî tirbispî hebe. Bes ke ev gundê dî tiştek xuya neke heta niha. Heta niha şaredariyê ji wer gotê piştî ku ev proje ev meşrû xelas bê hûn ê dest bi riyên din projeyek din ê bikin. Na ji ber negotî heta niha. Dawî de daxwaza te çi ye? Hem ji milet hem. Walla daxwaza min ku milet miteawin bê me re û trafîkê jî ke miteawin bê û dabîta ev hemû miteawin bin. û millet jî kê alî kar bê mere di şarha de û saxiyata. Gelek spas ji bo te. Ya ehlen we sehlen. Belê Aras yanî ev bû bi rastî wek me destpêkê de got beşa teknîkî ya Şaredariya Qamişlo û şîrket ango kampanya Zagros bi hevdu re ku her sal projeyên ziftkirina riyan dest pê dikin. Niha ev proje hatiye destpêkirin berdewam dike weke ku mîvanê me jî got îsal tenê 20,000 Termûkeab hatiye diyarkirin ji bona ziftkirina van riyan lê di nava projeyên wan de vê projeyê de bi taybet li gorî mîvanê me gotî tenê halê hazir riyên sereke hene riyên di nava kolanan de heta niha tu proje ji bo wê tune ne riyên gunda tu proje ji bo wê tune ne lê dîsa jî nava kolanan de jî bi xwe di nava malan de jî gelek rê hene xirabe ne ew jî dibin sedema xirabkirina erebeyan dîsa ji xwezin vê mijarê jî bêjim hevalê me Besam dîmenan ûne ser. Yanî tevî ku rê tê girtin, tevî ku trafîk jî li vir e û zabîte ya belediyê jî li vê derê ye, binê rê nû hatiye çêkirin. Ew mîtorê ku sera derbas dibe, binê çawa rê hate xerabkirin. Hevalê me Besam dîmen bibe ser çawa ku rê tê xerabkirin. Ev rê li vî alî binêrin nû ev alav dişixule, ev alav nû dişixule hîn rê tê çêkirin, li wê derê erebe seredar e. Yanî bi vî awayî bi rastî ev jî dibe sedem ku xebatên ku têne kirin, riyên ku têne ziftkirin da ku ji bo vê gelî be, ji bo van projeyan be, mixabin yekser hîna tevî ku nehatî çêkirin, tevî ku nû kar li ser tê kirin, nû çûn û hatin heye, li aliyekî tê çêkirin, li aliyekî erebe seredar in. Binêrin ev dîmen jî dide xuyakirin çawa li aliyekî çêdibe, li aliyekî jî erebe dar in. Ev jî dibe sedem ku riyên têne çêkirin zûtir xerab bibin. Rast e gelek sedemên wê hene. Belkî hin sedem di aliyê nirxê ku hatî diyarkirin ne baştir be. Hin rê ji ber baran û berfê bin lê rî her tişta herî balkêş e ku dema ku tê çêkirin erebe jî seredar in. Ev jî dibe sedem rê zûtir were xerabkirin. Bi giştî vî awî ye rê ku di navbera bajar nava bajarê Qamişlo de têne ziftkirin. Niha proje vî awayî hatî destpêkirin. Ew dibêjin heyanî ku werza din dest pê bike heya baran were jî berî baran were jî ew ê bixebitin. Ew sibehan de xebitin hetanî saet pênc şeşê êvarê jî da ku bikare ev projeye dane pêş xwe di zûtirîn dem de xelas bikin. Bi giştî em dikarin vê mijarê bibêjin û agahiyên destê me de û mîvanê me jî parvekirinî bi vî awayî ne. Belê Cûdî gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we ev agahiyên hêja bi me re parve kirin. Bîbîne ku xebatên wisa berdewam dikin lê weke rexneya gote niha ji me re da xuyanîkirin ji bo meseleya erebeyên ku vê yekê binpê dikin êdî em spasiya te û hevalê me kamîrevan jî dikin li ser vê eşkerekirina han hêvîne ku xelkê herêmê jî pabendî biryarên şaredariyê bin. Gelekî spas nûçegana me Cudê Elî.